Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdê ragihand ku agahiyên îstixbaratî gihiştine wan ku DAIŞ amadekariya êrîşekê li ser kampa Holê ya li rojhilatê Hesekê dike. Her wiha amarên êrîşên Tirkiyê li dijî navçeyên di bin kontrola HSDê de jî eşkere kirin. Mezlûm Ebdê ji medya xwecehî re gotiye, Li gorî agahiyên îstixbaratî ku wan wergirtiye, DAIŞ amadekariya êrîşekê li ser kampa Holê dike. Mezlûm Ebdê got jî, Encamên lêkolînan eşkere dike ku êrîşa li dijî girtîgeha Xiwêran ya bajarê Hesekê ji herêmên ku Tirkiyê dagîr kirine hatiye destpêkirin. Di meha borî de Tirkiyê 1360 êrîş li dijî herêmên wan encam dane. Mezlûm Ebdê eşkere dike, Hêzên Tirkiyê êrîşên xwe yên bejahî û esmanî li dijî herêmên bin kontrola HSDê de berdewam dike. Herêmên ku Tirkiyê dagîr kirine bûne stargeheke teroristan, ji wan herêman, ji wan navçeyan êrîşî navçeyên Rêveberiya Xweser dikin. Her wiha dibêje, hêzên Tirkiyê bi îdiaya ku hêzên HSDê rêkeftina Sûçî ya sala 2019 binpê kirine, hincetan digire lê ev hincet derew in, dûr in ji rastiyê. Eşkere dike jî, Ew pabendî rêkeftina agirbestê ne, hêzên wan bi kurahiya sîh kîlometran ve kişiyane û hêzên Rûsya û Tirkiyê li wan deveran digerin û hêzên hikûmetê jî lê hatine bicihkirin weke ku di navaroka rêkeftinê de hatiye. Fermandarê Giştî yê HSD di berdewamiya axaftinên xwe de eşkere dike, di van du mehên dawî de hevdîtinên wan, Bi hevkarên weke Amerîka û Rûsya zêde bûne da ku rê li ber van êrîşan were girtin. Hevpeymaniya Navdewletî jî xwedî helwest e lê ne di asta êrîşên Tirkiye li dijî herêmê de ye. Mezlûm Ebdê dibêje, yek ji armancên Tirkiye têkşikandina HSD'ê ye û hevpeymaniya li dijî terorê. Eger êrîşek bê encamdan ev kar û xebat dê têk biçe. Her wiha êrîşa Tirkiyê sînordakirina şerê li dijî DAIŞ'ê ye û li gorî agahiyên îstixbaratî yên ketine destê wan de, DAIŞ amadekariya êrîşekê li ser kampa Holê dike. Hêzên HSD'ê nikarin li du eniyan şer li dijî DAIŞ'ê û Tirkiyê ve bikin. Her wiha Mezlûm Ebdê eşkere dike, aliyê Rûsya, Hewl dide rê li ber van êrîşan bigire û ew jî amade ne li hemberî çi êrîşekê be derbikevin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê her di berdewamiya axaftina xwe de behsa helwesta Hevpeymaniya Navdewletî dike, dibêje, Helwesta wê li dijî encamdana operasyoneke Tirkiyê ye, wate Hevpeymaniya Navdewletî li dijî vê operasyonê ye. Ji bo şerê li herêmên wan rûne de çi were xwestin ew weke HSD dê bikin. Êrîşên Tirkiyê parçekirina Sûriyê û rêgirtina li ber çareseriya siyasî armanc dike. Her wiha ev êrîş rasterast bandorê li paldariya wan ya şerê li dijî DAIŞ'ê dike.